Rojekê zilamekî hevjîna xwe bire baxçê ajala. Derbasî baxçê ajala bûn, dît ku meymûn bi hevjîna xwe re dilîzê. Hevjîna wî zilamî jê re got, Go temaşe bike, çi çîrokeke hezkirinê pir xweş e. Hevjînê jê re got, Go gelekî baş e, bila em berdewam bikin meşa xwe. Gihane ber qefesa şêr, dîtin ku şêr bi tena xwe pal daye û hevjîna wî jê ditirsê û li dûr rawestaye ye. Hevjîna wî zilamî jê re got, Go çi çîrokeke hezkirinê xemgîn e. Rabû zilam ji hevjîna xwe re got, Go raje şûşekê û bavêje qefesa şêr. Hevjîna wî rahişte şûşekê û avête qefesa şêr. Yekser şêrê nêr êrîşî wê jinê kir. Ew jin gelekî tirsaha. Hevjînê wê jê re got, Go raje şûşeke din û bavêje qefesa meymûn. Dema ku hevjîna wî şûşe avête qefesa meymûn, meymûnê nêr yekser ji dev jina xwe berda û ji berê baz da û dûr ket. Wateya axiftinê ew e ku ti carî bi hestên sexte new nexapandin.